Cîhan gul e, bihinke û bide hevalê xwe. Xweş e efende. Efende gelekî tiştekî baş e. Wate çi ye? Wate yanî cîhan wexta ku tu yanî tu nerînek pozîtîv, nerînek xweş, nerînek bilind li cîhanê binere, li dinyayê binere, tiştên xweş li dinyayê hene. Tiştên biha li dinyayê hene. Yanî tu timî divê tu hewl bide tiştê xweş û tiştê bi fêde, tiştê bi menfîet, tiştekî yanî ku xeyrî te jî yanî cîranekî te bi, hevalekî te bi, hemû kesê dora te, komelga, mujtema hemû yanî tu bixwaze tu fêdakê bigîn wana, tiştekî baş tu bigîn wana, zanyarî bi, tiştekî xweş bi, yarmetîk bi, alîkarîk bi, yanî cîhan wexta ku tu nizlek bi nerînek pozîtîv dê binere, Cîhan wek gulê yî yanî gul çi yê bîn û reng yanî xweş e tiştekî xweş di dinyayê heye dinya ne hemû cara reş e bira timî yanî wek dibêje mero nerînek reş nenere û ew nerîna xweş û ew tiştê baş û ew tiştê bilind mero bi muhawele bike hewl bide bigihîne hevalê xwe dostê xwe ê dewrûberê xwe.